هەفتەیەک ji şer û agir bi ser her du gundewarên Heleb û Idlibê de derbas bû. Çekên sivik û giran di şer û pevçûnan de hatin bikaranîn. Nusra got ev demeke bi navê desteya rezgarkirina Şamê tê naskirin, berê tang û topên xwe da tevgera Nûreddîn Zenkî û tevgera Ehrar Şam. Di encamê de bi dehan çekdar ji her du aliyan hatin kuştin. Çekdarên Nusra dest girtin bi ser çend deverên Rojavayê Helebê de. Goberê dibin destê çekdarên Zenkî de bûn. Di nav de jî her du bajarokên Daret Ezzê û Encara. داخل بلدة عويجل تم الاتفاق ناف باجوروکê Ewêcê rêkeftinek bi Rûspiyên paqij re hate kirin ku ev gund bi temamî bêkontrol kirin. Bi awayekî ku tevahiya birayên me parastî bin, ji xwe em birayê hevin jî. Her wisa em daxwazê ji mezinên êl û eşîran li gundên din jî dikin ku bi heman karî rabin, be ku xwe ji vî şerî dûr bixin. Tu pirsgirêka me bi leşgeran re tune ye, lê pirsgirêka me bi fermandarên xerab û gendel ra ye. مع الجنود إنما مشكلتنا مع القادة الفسدة. Ji aliyê xwe ve Ehrar Şam hejmareke mezin ji çekdarên xwe tevî çekên giran şand eniyên şerê dijî Nusra û hevpeymaniya binavê eniya niştimaniya rizgarkirinê seferberiya giştî li dijî Nusrayê ragihand. Di heman demê de jî dest girt bi ser bajarokê Tilminnis yê gundewarê Idlibê de. Welatî gazinan dikin û dibêjin vî şerî mala wan wêran kiriye. Ev tiştê ku di navbera aliyên şerker de li deverê derket. Bandora xwe bi tevahî li ser xelkên kiriye. Emak xwediyên dukana nema dikarin karên xwe bikin. Rê hatine girtin. Kes nema dikare ji nav mala xwe derkeve. Dibe ku welatî bi guleyên van aliyên bêne birîndarkirin. Bi rastî ev tiştê ku diqewime ne di berjewendiya welatiyan de ye. Çend kanalên medyayî yên opozisyona Sûriyê belav kirin, got şer gihiştiye derdora kampa Atmê ya koçberan li ser sînorê Tirkiyê. Lewra ev koçber niha careke din koçber dibin, her malbatek berê xwe dide cihekî. Bê got tu alî, alîkariyê ji wan re pêşkêş bike.